Ji destpêkê heta nûke li destpêkê me nêzîkî 200 filma hatin li beşê Kurdî ku ev sala yanî rêjeka gelek baş bû. Filmên me jî ji sê cûra pêk hatin short film me hebûn ku 130 filmek bû me hatin herwesa me yê documentary hebûn û feature film. Feature 20 bûn û documentary jî 50 bûn. Ji van filma gel me ku lijna selectionê amade bû em şiyan 45 filma yê here baş jê bigirîn. Ew filmên me jî ku 24 şwan short filmin her wesa me 12 documentary heyn û heft feature film me heyn. Filmên me bû ev sala em çin bêjin gelek başin xelatê gelek başê birîn û xweşhalî ve bêjim ku ez ev sala wek berpirsê beşê Kurdî em şiyan filmê Kurdî zêde keyn şav salê dî me rêjewan ya ev sala ya gihandiye 45 filma ku salên berîn ke rêje piçek kêmtir bû bes ev sala bûne 45 filmê Kurdî.